Qurbaniyên dest DAIŞ'ê ne li bîrgeha cînosayda Êzdiya. Çaverêyî dîtineke xweştiriyên xwe bûn bi hev şad bibin. Qederê careke din birînên wan lê nû kirin. Û pêşwaziyê li radestkirina 22 rufatên ezîzên xwe dikin. Mexber mane venekirine me divî mexberên me hema vekin û hestîkên me biben û bînin ji me re bin ax kin. Û her du kurmamê min bûn îro yek jê hanîne û yê di maya. Me divî zûtirî wext ji me re van hestiya bînin em bi ax kin û ne herdîm çavê me yê serê rêya bên bêjin kengê wê ji me re înin ya bi saxî ji me re ên. Me divî ji me re zû van hesta bînin û bû pênc sal e rakirin û nayînin. Xwedê daxwaziya me ji we ye heke me di vî cerkê weke talîl me vegeriya be hemû anî ben dabene me. Ne dîmil me nû kiribane. Ne hêzeke me ma ne qeweteke me ma ne çav me ve man sibe hetayî verî dîm gerwa ma te'le. Beşeke rufata zêdetir ji sê sala li nojdariya dadin li Bexdayê. Hîna nasnameyên wan nehatîne aşkirakirin. Kes û karên wan dixwazin proseya aşkirakirina nasnameyên wan bi leztir bi rê ve biçe. Her careke bên birîna me nû dibê û em nû weke ku wê rojê DAIŞ kuşt bê. Heke a me vaye me divî me yanî meselen çend hemû vêk re hatibana careke bi tenê bes pa vêca em çil bikin ne bi kêfa me jî şuxlê dewleta û tibbil edlî wan û. Di niha de ji sercemê heldana 68 gorên bi kom zêdetir ji 500 rufatî li nojdariya dadin li Bexdayê. Di heft gerên borî de nasnameyên 274 kesan hatine aşkirakirin û radestî kesûkarên wan hatine kirin. Di gera heştê de 22 rufatên din teslîmî kesûkarên wan hatine kirin. Subehî li gor rê û resmê nêzdiyatiyê û li goristanên wan ên cuda de wê bihêne bin ax kirin. Edla Bekir Rûdaw, Şingal.